Roj baş, ez Ehmed Rustem im ji gundê Şahmensûrê, ev gundê Şahmensûrê rojavayî Dirbêsiyê bi 8 kîlometre, başûrê gundê Kirbeşkê ye û bakurê gundê Berkevirê ye û rojavayê gundê Tilgidîşê ye û rojhilatî gundê Silam Elêk û Kepezê Kîkan 5 kîlometre. Kesê di vî gundî dijîn gişti piranê wan Kurd in. Malbatek tenê Ereb heye. Giştik ji eşîra Cimikan e, mirvê mala axê ne piranê wan û Elîxan ya tê de hene û malbatek Xelecî jî tê de hene. Xwendevanê wan hene, muhamî hene, bijîşk hene, muhendis hene, wek dibêje seydelî hene. Piraniya wan karê çandiniyê dikin û hinek ji wan pez jî xwedî dikin, bes ne wek berê yanî kêm in. Û gelek ji wan jî karê aborî dikin, dikanê wan li bajêr hene. Da dar darê wan î zeytûna hene. Me dar vê dawiyê danî darê zeytûna derdora 500 darê zeytûna hene û ê mêwan û ê tirî û ê tuwan e. Bi rastî di daweta de û di şwîna de wek malekê bûn yanî. Her kes xwe didît xwediyê dawetê yan xwediyê şûnê û berbarî hevdû radibûn yanî. Gundê Şahmensûrê navê Şahmensûrê Şêx Hamid bavê Şêx Qutbedîn ev nava lê kiriye. 1894 de ev gund xera bû, bû xirbe. Di hezar û ev ev tirba Şah Mensûr e. Di 1920 de bavê min Kermê Axê ev car de hat gund ava kir piştî Şibirê xwe Îsa Axa veqetiya hat gundê Şahmensûrê. Ew û mirvê xwe hatin yanî. Ev camiya gund e. Gund bi rastî giştik di piraniyê wê xaniyê wê axin, kerpîça ava bûne. Û hinek jê bi bloka û çemento ava bûye. Ev jî gola gund e. Gola gund av tê nemayî. Bi rastî vay em li dostbên derê gund in, qubleyê gund in. Piraniyê mala jî koçber bûne, hinek jê penaber bûne li Başûr û Bakurê Kurdistanê. Gelek xortê wan çûne Ewropa jî. Rojê Îdya piştî mêja Îdyê dikirin, xorta diçû silav li îxtiyara dikir û giştik tev de diçûn berê xwe dan mezel yanî goristanya gund, goristana gund û her yekî diçû ser Miriyê xwe Fatîhe dixwend yanî îdaniya miriyê xwe dikirin û dawiyê îdana hevdû jî dikirin û em giştik me hevdû digirt em diçûn odê îdaniya mala axê me dikir yanî wek dihat îdaniya bavê min wan dikirin. Piştî wê jî ya em giştik her çar pênc kes me hevdû digirt em mal û malê gund digeriyan. Me îdaniya wan dikir û dawiyê ya li odê nan dixwarin ya malekê di berê berê wê hesabê xwe dikirin nan çêdikirin. Ev jî gundê ew xeta sor gundê Mistewtena a Qinêtrayê 1974 de ava bûyî ji bo dîrokê li pî gundê Şamensûrê yê di teqrîba 600 700 metrî dûrî me yê. Ev gundê wan e. Sed mal hatin tê di ava tê di xwe yanî tê di ava kirin û piştî wê anoka teqrîba 10 mal tê di nemane. 15 mal giştik çûnin Reqa xanî û xaniyê wan li Reqa hene. Û gelek spas ji we re.